Rêveberiya PD kampên Şehbayê dorpêçkirina û li derdora wê mayîn çandine derbiderên li Şehbayê jî dimînin, daxwaza rakirina dorpêçê dikin da ku vegerin li ser mal û milkên xwe. Ji dema êrişa Tirkiye ji sala 2018 ve welatiyên Efrînê derbider bûn. Berêxwedan gundewarê Bakurê Helebê, PD 5 kon ji wan re lêkirin. Di rewşeke pir xirab de dijîn. Ji wê demê ve wisa niha rêveberiya PD nahêle ew derbider ji kampê derkevin û vegerin li ser mal û milkên xwe li Efrînê. Rastî hemû corên binpêkirinan tên û wekû hemû dever û bajarên dibin kontrola PD de, proseya revandina zarokan û leşkerkirina wan berdewam e. Her wiha gef li malbatên zarokên revandî dixwin eger li ser ragihandinê daxwaza vegera zarokên xwe bikin. Li derdora kampê jî rêveberiya PD mayîn çandine da ku rê li ber vegera derbideran bigirin û nevegerin li ser mal û milkên xwe û tanîha jî hejmarek kes di encama teqîna mayînan de jiyana xwe ji dest dane. Li aliyekî din, rêveberiya PD derbideran neçar dike da ku tevlî xwepêşandanên yên bi tenê xizmeta felsefeya Öcalan dike bibin û dibin wêneyên Abdullah Öcalan û aleyên PKK da ku buhaneyan ji Tirkiye re durust bikin. Her di heman derbarê de medyakar Mustafa Qadî ji Rêbaz News re ragihand ku di vê dema dawiyê de bi dehan malbat ji derbiderên Efrînê ji kampên Şehbayê berê xwe didin mal û milkên xwe li Efrînê, ew jî di riya qaçaxçiyan û danapereyan. Di sala 2018 de Tirkiye berê alavên xwe yên leşkerî da sînorê Tirkiye bi Efrînê re. Bê ku rêveberiya PD wan gefan û tevgerên leşkerî berçav bigire, ta ku karesed bi ser miletê Efrînê de hat. Ew şer ta 58 rojan berdewam kir. Têde bi hezaran ji welatiyên Efrînê yên tevlî PD bibûn, şehîd û birîndar bûn. Bi sedan sivîl jî şehîd bûn û bi sedê hezaran kes derbider bûn. Niha jî hêvî dikin vegerin li ser mal û milkên xwe. Lê rêgirî û durustkirina astengiyan ji alî PD ve bi armanca durustkirina û guhertina demografiya deverê ew hêvî dike xewn. Lê di vê dema dawiyê de bi vegera derbideran ji kampên dorpêçkirî yên Şehbayê bo mal û milkên wan û şikandina dîwarê tirsê dilxweşiyek li ba miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê bi giştî durust kir.